Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hişyarî da welatiyên xwe ku neçin Îranê. Roja Şemiyê, 18 Tirmeha 1404 an, Wezareta Derve ya Amerîkayê bi rêya hesabê xwe yê fermî ê bi zimanê Farisî ji welatiyên Amerîkî xwest ku planên xwe yên serdana Îranê ji nû ve binirxînin. Wezareta Derve ya Amerîkayê bi zimanê Farisî daxuyaniyek weşand û hişyarî da welatiyên xwe ku planên xwe yên serdana Îranê ji nû ve binirxînin û got ku Îran ji şerê bi Îsraîlê re ketiye nav fikar û tirsê. Di daxuyaniyê de hat gotin, her kesê ku serdana Îranê dike divê biryara xwe ji nû ve binirxînin û hat gotin ku welatiyên Amerîkî divê tu carî neçin Îranê. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Îran xistiye lîsteya kategoriya 4 ku asta herî bilind a hişyariyê ye ku ji hêla rayedarên Amerîkî ve li dijî sefera ber bi welatên ku wekî xeternak têne hesibandin tê dayîn. Berê hindê jî, dya û 13 welatên din operasyonên îstixbarata Îranê şermezar dikin. Di daxuyaniyekê de ku roja Pêncşemê hat weşandin, 14 welatên Rojavayî, di nav de dya, Brîtanya, Fransa, Almanya, Kanada, Swêd, Spanya, Hollanda, Danîmarka, a Komara Yek, Belçîka û Albanya, gotin ku ew ji ber zêdebûna alarmê ya çalakiyên neqanûnî yên ji hêla servîsên îstixbarata Komara Îslamî ve li Ewropa û Amerîkaya Bakur pir nîgeran in. Di daxuyaniyê de hat gotin, em di dijberiya hewldanên îstixbarata Îranê yên ji bo kuştin, revandin û tacîzkirina kesan li Ewropa û Amerîkaya Bakur de yekgirtîne ku ev binpêkirinek eşkere ya serweriya welatên me ye. Li gorî van welatan, kiryarên Komara Îslamî êdî bi saziyên fermî ve sînordar nînin, lê bi hevkariya torên sûcdar ên navnetewî zêdetir têne kirin ku asta gefê tevlihevtir û xeternaktir dike.